Komîteya Jinan a Meclisa Sivîl a Reqayê bexçeyekî zarokan bi navê Şehîd Yasmîn vekir. Di merasîma vekirina bexçeyê de endamên meclisê, Meclisa Malbatên Şehîdan, Komîteya Rêveberiya Xweceh û Şaredariyan û Meclisa Jinan a Bakur û Rojhilatê Sûriyê amade bûn. Bexçeyê zarokan ji bo zarokên karmendên jin ên saziyên Rêveberiya Xweser a Demokratîk hatiye vekirin ku temenê wan di navbera sê heta şeş salî de ye. Di bexçeyê de 12 mamoste dixebitin û bexçe têra 100 zarokan dike. Her di merasîma vekirina bexçeyê de axaftin hatin kirin û hate gotin, Ev bexçe ji bo zarokan e ku kulîlkên siberojê ne. Bexçeyê zarokan ji aliyê dayika şehîd Mihemed Henkûş ve hate vekirin.